Silav ji me re. Em Nomad Kirs. Roja bêje silav. Merhaba. Îro em xwest ku qutiyekî vekin. Qutiyekî ji Amedê hatiye lê Amerîka. Em bi rastî pir kelecan in, pir kelecan in dixwazin em vê qutiyê vekin. Hin jî dizanin qenalê me yê Zerya Saydê de îngilîzî em qutî vekirin tişt nasna tişa îngilîzî didin. Heger hin jî dixwazin bibin abone qenala me yê îngilîzî û bixwazin çi heye çi nîne ez ê lînkê vê danim binî. Me xwest ku îro konseptekî ji kurdî jî em çekin qutî vekin. Bi rastî rojû pir kelecan e. Dibêje dayê dayê em ê kengî vê qutiyê vekin. Bêriya herî tiştê em dixwazin ku Ji kerema xwe bibin qenala Nomad Kurs. Piştgiriya wê gelek hez dide, me gelek keyfxweş dide. Bêgî gel hewalê xwe ji derdora xwe jî te parve bikin. Gelek spas. Rojo, heger tu ji amade yî, herkes ji amade ye, em qutiya xwe vekin, rast e? Xwe vekin. Çi hatiye? Kurdistanê çi hatiye? Ops. Rojo, tu jî veke, tu jî veke, tu jî veke. Ops! Vere, vere, vere. Çi heye? Tijî ye, ka vere. Rabe, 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 rabe. Çi heye? Uhu! Pirtûkê me yê Kurdî bo zarokan hatiye. Gelek pirtûkên em ê yek û yek vekin em îşa bidin çi heye çi nîne. Pirtûka me yê yekem xwendinê pirtûkê setavê ye Adar Jiyan çêkiriye. Nizanim şeş heft belkî 10 set heye. Ez ê vê niha niha vekim ez ê paşê vekim ku ez dixwazim îşa bidim çi heye vê pirtûkê de çi nîne. Ka bisekin ka bisekin. A, ev pirtûkekê jî şibiya wê yê piçûk heye. Mesela te erebê de yê, rojê em dikarin vê bibin her derê. Çav bibînin vinê wan çav xweşên balar zaroke bi rastî pir dikişin. Ev jî dibêje terzî piçûk û werek. Pirtûkê wisa yanî yê piçûk jê heye. Bala min pir kêşa. Ji bo kî zarokê te eger binê yekî dabit yanî yek salî dabit vene pir hez dikin. Yanî Ne gelek nivîsandin li belê veneyê wisa pir hez dikir. Ka ka bibînin çi heye çi nîne. Gelek heye roja gelek heye. O seke setekî dî jî zaten ev set min gelek xwest yê min jî hebin. Yê rojo jî ez dixwazim bo rojo bixwînim. Ev set nav da belkî 10 pirtûk heye. 10 pirtûkê veneya ve gelek mezin mezin Çawa di na di papuşke papuşko no. Ev çîrok e hitokê û papuşkê ye. Rojo ev yek heye ev keskekê pir şîrîn e. Em ê em ê jiyana vê bixwînin. Erê pir kelecan e kaka. Gelek heye tijî ne. Erê erê. Ha, me ev seteke yani belkî hitûk û papuşkî belkî seteke mezin ne niha vê jî nexweşî ser lê nexweşî diaxivin. Bi rastî pir xweşiye tê dixwarî wan bo xwînê nîşanî zarokê xwe bikî. Çi heye çi heye? Ev jî ve çîrokên çi ev çi ye? Manga sor, me seta manga sor jî kiriye. Em rastî bi gelek kelecan in. Ev manga çi dike? Diçe kîjan diyarî, çawa digere? Bi rastî bi kelecanê em bi benda xwendina manga sor in. Pirs dike. Çîroka ema jî heye. Çîroka ema jî heye. Ez ê dixwazim çi set heye, çi set nîne nîşan bidim. Sekine, sekine. Setekî dî jî heye. Ev jî Ferî demsalê dibe. Oo, em ê ferî demsalê bibin. Bi rastî pir xweş e. Çend pirtûk heye? Nêzîkî 10 set 10 pirtûk heye. Dibêje kî seta pêşdibistanê yek. Pêşdibistan kreş e rast e birî kreş e. Yani zaten belkî piçekî zû be bo me li belê bî carekî dijî van pirtûkan bixwînin heya rojê bibe 5 salî 4 salî dibe kurê min. Aferin bo te. Tu kurikekî pir heja yî. Setin dijî em ê vekin. Okey. Aa, yekî ev jî pirtûkekî pir xweş we dike dibêje hebû tunebû antolojiya çîroka zarokan. Bi kelecanî kê nivîsiye Zinarê Xemo Hemo nivîsiyandiye. Em ê silav dibêjin. Nizanim çi heye nav de ka vekim. Ya. Ev çîrok in yanî bi rastî ev bo min e. Rojo ez ê evê bidizim, ez ê her şev bo xwe xwe bixwînim bi rastî gelek xweş diyar dike. Eger hin dixwazin bila kurdiyê me biçe pej da hin dikarin çîrokê zaroke bixwînin pir alîkarî dibe. Bo her zimanî jî wisa ye ne tenê bi kurdî bo îngilîzî jî kengê em hatin Amerîka bi rastî min min îngilîzî pirtûka zarokan xwend. Ev jî pirtûka kê serlê mangayê sor e. Mangayê sor bi rastî action pir hez dike yanî wisa xuyar dike niha jî çûye nav kêşeyê de nav çemê de bi xwe digere. Pirtûke pirtûkê min gelin belkî nêzîkî sed pirtûk nêvê de heye. Ev çi ye? Xwişka min li ku ye? Ev werger e. Xuya dike ev werger e. Ka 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 vekim weneyê min îşa vebidim çawa ye pirtûkekî çawa ye ka vekim. Wow! Rojo! Ev çi ne? Ew hekê mezin e. Dibînî wan tu van dibînî kurê min. Oo çend xweş e. Bi rastî ez nixwazim hemî tiştî nîşa vebidim. Paşê ez ê bêjim hûn çawa biçin bikirin. Bi rastî zarok heger şeş mehê bin heft mehê bin Dîtîna tiştan pir hez dikin bala ve baş dikişîne. Zaten wisa jî ferî dibi mesela tu kengî weneyekî wisa nîşa ve zarokan bidî çîroka wî bibêjî dibêje a dizanî ev keçik jin destê xwe rakiriye dixwaze destê xwe bide balonê de bala ve bikêşîne dixwazin ew jî bibînin. Rije xwe pirtûka xwe pir hez dike. Çi heye çi heye çi heye bi demê demê çi vekin. Me got Manga sor çawa dibêjin yanî adventure hez dike. Wisa ev jî seta manga sor e. Hmm. Min tiştekî xwest min bikirim ev alfabe ye. Alfabe Mustafa Uzun nivîsandiye. Ka bînim çi heye navda? A bi rast e. Carekî dî jî bû bir roje pir zû ye pirtûk li belê bû paşê mesela dixwaze alfabaya nîşanê zarokê xwe bidî bi rastî dibe tu ji wisa bibî mesela D bo ji bo çi ye? D bo derî ye. A bo çi ye? A bo agir e. Tu wisa wisa dî bikî en veneya wan nîşavan bidê. Rojo alfabe xweş e te çi kurê min? Tu pir kelecanî ye dizanî ez jî kelecan im û bû bû pirtûkan. Manga sor yekê dî jî hat. Çi dibêje wir? Birîndarî dibe. Oh, manga sor birîndar dibe. Em ê paşê bûy xwînin çawa birîndar dibe, çi dibe, çi ser manga sor tê em ê yek û yek bêjin. Ev pirtûk jî Oryan. Nizanim. Ha, ev jî tiştekî xwe hatiye Erebî Erebî û Latînî hatiye nivîsankirin. Yani zaten ew car car mesele ye. Zaten car car em ez dixwazim pirtûkî soranî jî bo zaroka hildim bixwînim û tiştekî wisa û yan jî ama nivîsandina we pir cuda ye. Yani ez nikarim bo ê alfabeyê bixwînim. Lê besî min xwest ki bila her du jî hebit nav de. Em kelecanî vê pirtûkê jî bixwînin. Em dixwazin alîkariya nivîskarê lê Başûrê Kurdistanê bijîn jî bidin. Em dixwazin pirtûkê wan jî bikirin. Heger ez ê bixwînim dikarim bixwînim alfabeya wan ez ê hemiye bikirim. Zaten ev jî werger e. Hoste Memo. Em setê Hoste Memo jî kirî. Memo. Memo! Memo tu çawanî? Hosteyekî pir xweş e. Okey. Erê ev seta Hoste Memo wisa hatiye gelek e. Ji dibînin gelek set heye yani pirtûkan jî gelek xweş diyar dike. Ez ê yani pirtûkên hin jî dibînin yê bo roja heye yani niha bo dema roja heye xweş in li bilî pirtûkê dîn a roja pirtûkekê dê dika bibînin pirtûk ev çi ye çi ye çi ye çi ye çi ye o Dozbehê lawê Şeqreş Paşa. Kenan Bozkurt nivîsinandiye. Do çend doqir Kenan Bozkurt rojo ev pirtûka yekem e tu bixwînî. Here we go. Bo te ye. Gelo hin dibêjin ma tu çawa van pirtûka standî ku derê em dikarin. Her dem ez car car hevalê me yê Kurd dibînim zaroko wê heye dibêjim xabim pir zor e yani em nizanin em pirtûk bo zaroko xwe em ku derê bibînin piçekî xemgîn dibin dilê xwe disoje. Ez jî dibêjim ya morî zarok heye, pirtûk kurdî heye, pirtûkên yê dî jî çanda dî jî heye. Li bilê ez tenê pirtûkê morî zarok û çanda pirtûk kurdî me min gelek rastiye bo xwe. Gelek hêsan e ez ê bêjim bo ve ez ê danim ekranê da jî ez dixwazim hin jî bibînin herên morîzarok dot com. Wê morizart.com de li zaten gelek pirtûk heye yanî tijî ye ne tenê yek û du sê dehe tijî belkî hezar na deh sed stylê û pirtûkê heye. Hemî jî kurdî nivîsandiye. Kîjan tu pirtûkê dixwazî tu can tenê dikê selekê de paşê jî Klas bû hera selekê de pere wê bide gelek kesane yanî pere kirina wan înternetê de belkî 5 daqiqa nastîne. Pir hesan pê kolay çêkirine. Zaten web siteyê de gelek tişt heye. Mesela ez bibêjim tu tiştekî fam nakir belkî pirsakê heye. Instagramê morê zarok jî heye. Ez ê danim evê ekranê jî hûn bibînin. Morê zarok DM'ekê bişînin mesajekî bişînin ser li Instagramê belkî neraza bin niha direng e şeş heft saet heye newberê Amerîka lo lê Kurdistanê kengî ew radibin ve gelek zûtir bersiva te didin dibêjin tamam belkî tu nizanî kîjan pirtûkî tu bixwazî ez ê bo te e-mailekê bişînim Xwedê ji wan razî be e-mailekê şandin min lîsteyeka hemû pirtûkan kîjan bo kîjan salî ye şandin ji bo min. Yanî hin dikarin e-mailê bişînin morî zarokan an jî Instagramê da Instagramê tekliyê xwe wan bikin mesaja peyama bişînin gelek zû bersiva we diye pir hesane pir hesane ev pirtûk jî gelek nebahane bi rastî gelek xweş in jî min hemî pirtûkan kirî ev cara duyem e bi rastî ez pirtûk dixwazim morê zarok yek Belkî du sal bêriya da û sê sal bêriya da min xwest ku paşê min derdoroxa belav kir pirtûka min dan zarokan. Niha jî lavê me heye, rojê me heye. Me hemî bi pirtûkan bixwestan. Bi carê hin jî dizanin mala me pişta me heye, em gelek digerin. Ev pirtûk hat mala hevale me, hevalê me van pirtûkan îna bo me. Ama te ku derî derverê welatê dijî ev morê zarok dikare. Bo ve jî qutiya pirtûke bişîne. Em ê çi bijin? Pirtûka Kurdî bo çîroka Kurdî bo zaroko xwe bistînin, bikirin, belav bikin, diyar bikin. Eko kam berdewam bikin. Yani gelek tijî ye, gelek tijî ye. Em ê her şev da sayfayekî du sayfa bo deh deqa, pênc deqa em ê bixwînin gel rojo. Ez jî bixwînim. Ez ê dixwazim ji dibînim mesela Morîs seta Morîsekî hebû min seta Morîs çêkir. Nivîsandina çîrokan bo zarok ku piçûk pir zor e yani pir zor e dibe tu eğîtîma vê bistînî tiştekî ser vê bikî ne ne tenê ji bo zimanê ye tamam belkî tu gelek nivîskarekî baş î belkî tu kurdî gelek baş tu dizanî lê belê tu hezçê tu Tu ev developmentina hişmendiya tenduristiya zarokan çawa diçe? Kîjan tişt bo jiyanê bo demê bo ve lazim e? Dibe tu ji wir jî baş zanî. Bi rastî min pirtûkan morî zarok seta morî zarok xwendî bû. Tiştê bo zarok heye pir xweş in. Pirtûkê verger jî heye, verger jî baş e. Çünkü em verger ji bo her zimanê hatiye vergerin, ev hatiye kurdî jî ve kelecanê ez dixwazim wê jî bixwînim. Zaten şengê pengê dibe her malê de bibit yanî me gel çîrokê şengê pengê mezin bûbûn. Ne wisa rojo, tu jî wisa mezin bibî. Dibêjî dayê ez zanim şengê pengê çi kiriye. Ev jî pirtûka dî alfabeya kurdî ye, Cemşîd Çiftçî nivîsandiye. Aa, ev xweş, gelek xweş diyar dike. Reng reng in yanî reng her dem bala zaroka pir dikişîne. Yanî ne tu nivîs nivîs nivîs. Dibêje reng hebe, wêne hebe. Ev jî pir xweş e bi rastî gelek xweşa min çû. Okey, sê çar. Dema findî piçik bû û winda bû, ev jî ber xuya dike ev jî wergere. Kaka, vekim vekim vekim. Çend xweş e. Rojo, Rojo, ev kî ye? Ew xwe çi dike? Tu bidî zanî? E, tamam, tamam. Okey. Ev jî çîroka manga sor. Ez tiştekî dixwazim nîşan ve bidim. Ka ez ve qutuyê rakim. O, o, o. Wê were cana min. Tiştekî xweşa min çû. Mesela. Ev qutiye min vekir bi rastî min vekir. Ev qutî de 361 pirtûk bi rastî qart hene. Bi bala me bi rastî pir keşe ka ez nîşan ve jî bidim yanî gelek xweş in gelek xweş in. Mesela ez dibêjim o Rojo ev çi ya? Ev çend spî û xweşik e. Ev kevroşk e. Rojo kevroş an Rojo niha qartekî dî heye yanî bala ve kêşeyê de tiştekî xweş heye tu venê dibînî nîşa zarokê xwe didî bo te jî baş e eger tu dixwazî hînbûna zimanê kurdî bibî pişta vê jî nivîsandiye kevroşk min. Ev jî hin jî dibînin ev çi ye ka hin bibînin bêjin çi ye Rojo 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 ev qehweyê ye ev reş e ev gav û xwe dimeşin. Piştî nezane nivîsandiye ka. Yanî tu dixwazî hemî ez nixwazim nîşa we bidim hun herin bikirin bo xwe bo zarok xwe. Yanî gelek wene heye tiştî wisa heye gelek qart tujî tujî ne. Belkî tiştekê ez dixwazim bêjim dibêjin îngilîzî dibêjin constructive feedback yanî pêşniyarekî belkî ez dixwazim bikim. Zarokê vê salê de yanî ev ev zêr e zêr. Ev pir hez dikim yanî kê evî çêkiriye Ez van pîroz dikim zaten veşandeye stan stan çekî çekîrge ez van pîroz dikim tiştekî pir xweş e yani bi rastî bo min jî xweş e mesela ev navê vê çi ye ez nizanim ya ka ji kerema xwe nizanin ev çi ye dibêjin krab îngilîzî yengeç tirkî Kurdî di hin navê vê dizanin. E? Ez dizanim. Ez dêwije kevjal. Ya navê vê kevjal e. Belkî ez eve bibînim ez ê belkî nîşa dayiko xwe bibidim û dapîra xwe bibim em kurmancî pir baş dizanin bêjin yengeç e. Na yengeç nîne. Kevjal e. Yani ya tiştek pir baş e. Tiştekê heye ve demê de zarok gele tiştê dixwazin bikin devê xwe re wisa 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 dikin. Heger bikin devê xwe de van tişt gelek şil dibe. Zaten ev pirtûka ez dixwazim rojû bike dewê xwe de bilîze. Ez înşallah tiştekî bidim mesela ev jî me Amerîka da kirî. Ev jî qart e mesela kuçikekê ye dibêje dog. Mesela ew ê tu bikî dewê xwe de jî tiştekî nadibe. Şil jî dibe naşkê jî. Yani zarok dixwaze dewê xwe de bike tiştekî bike. Min bi xwest ku pêşniyarekê piçik Bê bêjin heger hin derdora ve de hin dizanin qartê wisa jê heye ji kerema xwe bînin şîrove bikin ez dixwazim wan jî bikirim. Erê mam van gelek pirtûk kirî rojo gel ve pirtûka bilîze bixwîne em ê kurdî kurdî her tiştê berê her tiştê kurdî bibin mesela ev çi ye? Karkes bila bibêje. Rojo ev çi ye? Ev gur e gur. Nexweş e. Gelek spas ji bo temaşakirina we. Ez carekî dî jî dixwazim spas dikim Morî Zarok. Tiştekî karekî gelek hêja û karekî gelek baş dikin. Gelek spasdar im. Ez ê lînka Morî Zarok, Instagrama Morî Zarok binî nivîsim ji kerema xwe bibin slava slavê me, slavê Nomad Kurs bibêjin. Herin siteyê we pirtûkekê gelek yanî Ne hesa me pirtûkekî bo xwe bikirin. Ne hewceye tu Kurdistanê tînî bîjî dibe te Ewropa, Amerîka û erdin cuda jî dibe dikarin pirtûka bo ji bo ve dişînin. Heger hin dixwazin konseptê wisa bibînin qutûvekirin, nasîna tiştan ji kerema xwe bînî nivîsin em ê wan nasîna tiştan em dixwazin Kurdî jî bikin. Zeriya saydê de em îngilîzî dikin em kanalê de em dixwazin Kurdî jî bikin. Gelek spas bo seyirkirina we bibinin bi xweşî de. Bye! Ji ji bê.